پشتی تقینا بۆمبەیەکە دەنگی لە دوکانەکە وڵاتیەکی ئاشووری لە باژارێ عامودەی ڕۆژاوای کوردستانê تووڕە ئاشووریە مافێ مرۆڤان ji bo wê bûyerê daxuyaniyek belav kir û tê de Partiya PYD tometbar dike. Îro toûra aşûriyan ya mafê mirovan di daxuyaniyekê de li ser malpera xwe ya fermî got ev e demeke asayîşên bi ser Partiya PYD ve fişarê li ser malbata aşûrî ya binavê Cercis li bajarê Amûdê dike ji ber mal û milkên xwe bifroşe û tu kes aşûrî li Amûdê nemîne. Nexwasim ku ew malbat helwestên xwe yên baş hene ku xwepêşandanên aştiyaneyên li Amûdê derdiketin. Toûra aşûriyan ya mafê mirovan daxuya kirin ku asayîşa bi ser Partiya PYD ve ev e demeke daxwaz ji malbata Cercis dike ku hola şahiyan ya binavê Kerem bifroşin û ji ber ku wê malbatên nexwastin mal û milkên xwe bifroşe asayîşa bi ser PYD ve gef li wê malbatê kir. Toûra aşûriyan ya mafê mirovan li ser wê bûyerê ragihand ku mayîneke dengî li dukana wî welatiyê aşûrî de teqiya û tu ziyanên canî encam nedan. Tenê ziyanên madî bûn. Di dawiya daxuyaniya xwe de toûra aşûriyan ya mafê mirovan ew kar şermezar kir û wiha got. Em van karên şûfînîz ya asayîşa bi ser Partiya PYD ve şermezar dikin û daxwaz ji aliyên berpirs dikin ku fişarên emnî li ser aşûriyan li Amûdê hilînin. Her wiha em daxwaz ji Partiya PYD dikin. Bila ji devê siyasetên xwe yên tund derbarê dijberên wê yên Kurd û Arab û Sûriyan û aşûrî berde. û em ê doseya vê koçberiya kotekiya aşûriyan li navçeya Cezêrê bişopînin û radestî aliyên navdewletî bikin bi belge û dîdevanan.